Digel Doktor Hewar Nêrwey, mamosteyê zanîngehê şirovekarê siyasî em behs dikîn. Doktor Hewar gelek spas ku hîn digel me de ye. Ji hemî aliyekî ve rewş tête şopandin lê bi zehmet te şirove bû rewşa dahatî bête kirin. Hîn wek şirovekarên siyasî Sûriya piştî Esed çi Sûriyekî hîn bînin? Grûpên tundrew yan jî Sûriyeke hevgirtî yekparçe hemî gel û netewe xwe tê de bînin evên ku li Sûriyê ne. Belê kek ji van spas bo evê derfetê silav û rêzêt min bo bîner û bîserêt Kurdistan 24. Xwendina me bo bo Sûriyê anku bo her devereka ku girjî û alozî tê de hebe bin û hikûmeteka nî bihêtin û sîstemekê siyasiyê nî yan jî hikûmeteka denkîn pêk bînin jî me ku me ka pêwera me heye li ser astê Komalnasiya siyasî bi taybet bo mesela pirsê pêwendiya de eger em berê xwe bideyne êk ji wan stînê esas eger em me divêt helsengandinê ba bo nimûne bo babetê Sûriyê bikeyn em pêwîst e bizanin ka pêkhata civakî ya wê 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 herêmê wê dewletê bi çi rengî ye ev pêkhata civakî aya têkelbûnek heye di navbera van pêkhata de yan ne aya her cografyayeka taybet di nav hundirê vê dewletê de girêdaye bo pêkhata civatî ya vê yan ne? Aya ev pêkhata civakî di nav wî welatî de şiyaye di mêjûa xwe de nûneratiyeka dirist di hukimranê de biket yan ne? Bo babetê Sûriyê bêguman pitir ji avabûna dewleta Sûriya piştî piştî şerê duyê cîhanê wek dewleteka serbixwe tabi'ê îstîmara Fransa bû, ekîd e hikûmeteka wesa dirust nebû bi Sûriyê de ku fiilen bişêtin nûneratî û temsîla hemî pêkhatê cida cida yê civakî li serasê Sûriyê be, çi li Kurda bigire, çi li Drûza bigire, çi li Ereba bigire, Sunnî û yan jî yê Şîe bigire û heta dîmahîkê. Bi taybet meseleyê mezhebî, meseleyê ayînî, meseleyê etnîkî, neteweyî. Ekîd me hikûmeteka binke firawan ya bi diristayê nûneratî û temsîlê hemî pêkhata biket me Sûriyê nebûye û bi vê rêyê ve jî kek ji van ez bi sanahayî nabînim ku fi'lê hikûmeteka wisa bihête dirustkirin û bişêt temsîl û nûneratiya hemî pêkhata biketin. Ew jî ji ber çi? Ji ber xala duyê min behsê pêkhata civakî xala duyê jî ew jî ew e ke ke hebûna dewleteka wekî wekî Sûriyê Serastê muesisatî damezrawî me tiştek nebe ku fiilen dewletek me hebîtin, dewleteka muesisatî damezrawî bîtin ku her muesisek bi tenê bi serê xwe û bi yasa û rêkarêt xwe bişêtin hukimraniyê bike, bişêtin wan fermana wek xwe cêbecê bike. Ya ji hemiya girtin xala sêyê ye ku heta nûke Sûriyê neşiyaye distûrekê xwe yê rasteqîne yê demokratîk hebîtin ku birê bişêtin bi rêka vî distûrê demokratîk temsîl û nûneratiya hemî pêkhata biketin û bişêtin hikûmeteka medenî hebît. Me tiştek nebe bi navê hikûmeta medenî heta nûke fiilen û vê rê ve jî ez bawer nakim bi sanahî bîtin. Hewl û bizav dihêne dan ku fiil hikûmeteka medenî hebîtin bes duzanî û hemî kes jî dizanin Dema tu destpêka hikûmraniyê bî û te divêtin destpêka hikûmeteka medenî bîtin, karekî bi sanahî nabîtin, ev ê pêwîst e tecrûbeka gelek dirêjxayîn e. Kewate ev e pêwîstî bi proseyek e û ev prose dirêjxayîn dibîte. Ew prose renge hêşta gelek dem pê vêt. Lê doktor ez behsê nûke û berjewendiyên welatên hevsînorê Sûriyê, welatên ji derve jî bikim ya ji hemê girîngtir jî bo nimûne Tirkiye li serdema Şerê navxwe wî welatî 11 12 salên derbasbûyî de berjewendiyên welatên cuda cuda hebûyne, ji ber hindê jî çareserî gelek gîro bû. Ew welate her dê di nava Sûriyê de bimînin ji ber berjewendiyên xwe yan jî êdî dê vekişin desthilatdariya Sûriyê dê destê Sûriyan bi xwe de bit. Belê. Xwe me tiştekî hey di di babetê pêwendiyê navdewletî de dibêjinê hevsengiya hêzê. Hevsengiya hêzê pirseke yekcar zor giring e bo bo her herêmekê eger me vê xwendinewê bo bikeyin. Mewzuê Sûriyê ekîd e. Sûriyê bûye qurbaniya evê pirsa hevsengiya hêzê. Bi taybet di çarçovê dewletê zilhêzê di herêmayetî û dewletê zilhêzê cîhanî. Dewletê zilhêzê di herêmayetî me Tirkiyeyê hey, me Îranya hey, me Sûriya hey, me me bibûre me Îsraîlya hey bo nimûne. Dewletê zilhêzê di cîhanî jî hemî kes dizanin jî wekî Emrîka û Rûsya û hinde dewletê dîtir de. Ekîd e ev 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 şêwe serhildana yanî ya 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 cemawerî yan jî ya hêza serbazî ji layekê ve ku hatî bi navê Cebhet Hereka Tehrîra Şam eger em bi taybet behs ser bikin. Xwe nişkeve li şîmal û bakurê Sûriyê dest pê kir û hatibû bo navarast û hatibû xwarê, xwe tiştekî xerîb nebûye. Ekîd ev tiştekî plankirî bûye. Plankirî jî dibe çendî de ke ev sinûre sinûrekî dewleta zilhêz û herêmayetî wekî Tirkiya ye. Tirkiya dewleteke sunne ye di mêjiya xwe hemiyê de bêguman dihêt piştgiriya wan bizav û hereket mezhebî ket bi taybet ku girêdayî bêtin bi eqlekî heta radeyekê ya sunnî û sunnîzmê di deverê de. Û ev çende jî em dibînin jî ke piştevaniya Tirkiya bo van hêzê cuda cuda ku ku bişêtin hukimraniyeka vî şekilî bi dest xwe ve bînî di Sûriyê de ekîd e îhtimalê te jî bizavê cuda cuda di nav vê herekê dirust bibin jî çunke eger em behsê bo nimûne Tehrîra Şam bikin ekîd Tehrîra Şam xwe jî wekî bizaveka sunnîzm bes çêdibin jî hinde grûpê diyê cuda cuda yê biçûktir Di nav vê de dirust be jî ku heta radeyekê radîkaltir bin yan jî mamnewendtir bin. Ev hemî girêde bû misteqbelê paşeroja Sûriye. Kewate eger em behsê Îranê bikin ku wê jî dewleteka zilhêza herêmayetî ye jî destekê gelekê kara di nav Sûriyê de hebûye serdemê Bişar Esed de û piştî roxana Bişar Esed ekîd e ev zilhêza herêmayetî ya Îranê di Sûriyê de bi temamî wê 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 paşakişê biketin û dewleta zilhêza ya herêmayetî wekî Tirkiye di heymeneka kamil ser Sûriyê hebîtin. Gehiştiye wê qenaetê ku êdî nema yan dê pirrêkê dî hewl bidit hêza xwe nîşan bidit nava welatî de. Nexê, bi boçûna min ew pêkhata civakî harîkar nîne bo dewleteka zilhêza wekî wekî Îranê ku bişêtin Sûriyê ecendaya xwe ya dirêjxweyen yan jî kurdxweyen cêbecê biketin. Hikûmetek hebû bi navê hikûmeta Beşar El Esed ke ke temsîl û nêratiya pêkhata Elewiya dikir ku ew rastewxwe cûre pêwendiyeka civakî ya ayînî mezhebî digel digel Komara Îslamî ya Îranê ya Şîa 12 Îmam hebûye jî. Ew pêkhata civakî li Sûriyê ya lawaz e ku Îran bişêtin fiîlen heymena xwe dirust bike û berdewamê pê bidetin. Bes li Iraqê bo nimûne em şên bêjîn rêje hera zora wê Şîe ye û ev ê dê bîte destkefteke geleka giring ya ku amrazeke siyasiyê giring bo Îranê ku bişêt ecendaya xwe dirêjxweyen di Iraqê de cibicî ke bi temamî cêwaz e digel Sûriyê. Bes di heman dem de bi boçûna min babet hemî di vê ve girêdaye ke piştî Hilweşandina anku ji navçûna anku nehya hêza serbazî ya DAIŞ'ê Îran şiyaye ecenda xwe ya bi navê Hîlal Şîe biçespînîtin li Kendava Farsî girêdayî bi Derya Naverast biketin li 2016 2017 bi taybet. Di wî ser 2017 heta nûke Emrîka û bi taybet tehdîkirê Îsraîl gihiştine wê qenaetê ku pêwîst e Paşekişê bi vê bi vê Hîlal Şîe bînin me dît lêdana Hemasê, lawazkirina Hemasê li Filistînê, li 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 Cinûbê Lubnan û herwesa Evrûke jî Sûriyê nobeta wê û ez û ez dîr nabînim jî ke sibahî duzbe jî Iraq Di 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 wê ecenda siyasiya Îsraîlî Emerîkî de bidin ku dîmahîk bi heymena Îranî di menteqê de bînin. Gelek spas Doktor Hawar Nêrwey, mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî bi wekî rastexwîn ji Dihûkê digel me de bûn. Spas bi we Doktor.